Silav û dem baş bîner têja bînerên xweştivî ev deme û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirin rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Abdullah qebîl bikin bîneran hîvîdarim hîn hemî baş bin. Helbet dî ez amade nebûm ku bême xizmeta hewên barêz û xweştivî ji ber ku min sefer kiribî bû bajêrê Silêmaniyê demekî dîr bî ez neçûbîme Silêmaniyê û min jî dihî ji ber karekê fer sefer bû bajarê Silêmaniyê kirbî. Ev rûke jî min xizmeta hewayên barêz û xweştivî de ne bînerên delal bînerên Badînan Sat û Îvara Badînan. Helbet em hemî dizanin ew qeyrana îro hikûmeta Herêma Kurdistanê têketî bi rastî pêşbînî nethate kirin ku rojekê ji rojan em kevine vê qeyranê. Her çende diviya ev pêşbîniya li def me hatba kirinê û me ekî dibêjin xwaziriyek bo hindê kiriba ku eger rojek hat û em ketine vê qeyranê me li pêşwext kar bo kiriba. Helbet ev rûke ev girifte girifta hemî hewletiyên Herêma Kurdistanê ev girifte wekî dibêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê vê dem hemî pêk ve hewl bidin ku xwe derbas bikin ji vê girifta nedana mûçeyê wekî dibêjin an jî bijin gîrobûna mûçe yan texêrbîna mûçeyê ku heta niha Mûçeyê meha yek û meha du jî bo hindeka nehate dan her çend hindeka mûçeyê meha yek wergirtin lê beşekî ji zibarin pêşmergeyê mûçeyê meha yek jî wernegirtiye û fermanberê têja jî heta nûke mûçeyê meha du newergirtîne û tirsa wê yekê heye ku zêdetir ev mûç nedana mûçeyê gîrû bibitin û her wiha Ne bi tenê mûçe belku pêdawîstiyên tî jî tene yên wezareta û yên bo dabînkirina pareyê projan û herwiha dabînkirina pareyê bo warê tenduristiyê warên diyên jiyanê bi giştî. Babetê ev rûke me terxan kirî sebaretî texîrbûn û gîrobûna mûçeyê ye û karîgeriya wê li ser jiyana me ya rojane em wekî fermanber yan wekî hewlatî gelo çend karîgerî li ser jiyana me kiriye? Gelo kîş me bernamek bo xwe dariştiye ku pêşbînî kiriye rojekê ji rojan ku mûçeyê wî gîro bibitin ew bername heta niha karîgerî wesa çêkiribit ku wî PTV bi mûçeyê nebitin paşkeftek li malê hebit. Gelo buçî em hemî pêkî ve tûşî vê qeyranê bîn yanî gelo pirsyar tê dikirin hikûmeta Herêma Kurdistanê bernamek nebû bû vê vê rojê yan jî bêjin ev e bû me dê bite ezmûnek ku li pêş ça bigirin bû dahatî ku îdî em tûşî vê qeyranê nebitin. Helbet bîner têja ev rûke mêvanê me mêvanê me têja hînin dê bine mêvanê îvara badînan ku rasta xwe em ê bînerin xwe yên xweştî wergirin da ku ew nêrîna xwe bidin xuyakirin wek hewlatî wek fermanber evên ku heta niha mûçe newergirtîn û karîgeriyek çawa kire ser jiyana we bi taybetî evên ku gelek deyn û qist li ser wan a. Her wiha jî evên ku ji kompaniya kelopel înatî û niha neşên parên kompaniyan bidin çi karîgerî defan durist kiriye û çawa jiyana xwe niha bi rê ve dibin bê mûçe û bê pare. Her çende ragihandin Eger em berê xwe bidine dezgeha ragihandinê gelek tişt tên gotin ku dibêjin çêdibitin ev qeyrane gelek berdewam bitin helbet ji ber wê sebaretî henartina petrolê ku ev e çêbûye navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê de ku rêkeftin li ser wê çendê nebûye helbet ev rêkeftine jî çêdibitin hindek gîrobûn pê ve diyar bitin li dîf gotinên dezgeha ragihandinê ku heta niha negihatine çi rêketina. Lê evro me wekî dibêjin hewalekî dî bihîst ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjitin hikûmeta herêmê dê mûçeyên Şiwat û Adarê detin. Ew bi xwe yanî hikûmet dê vî mûçeyî dabîn kitin yê heyva Şiwatê û yê Adarê jî. Baş e pirsiyar di wê re de eger hikûmetê ev pare peyda kiribû me yê heyva meha du û meha sê bêjin meha Şiwatê û meha Adarê. Mehên dî dê çawa bitin gelo? Pirsiyar di vê rê de ye. Erê mehên dî dê bo me her dîsa di heyvên dî jî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê xite ser şanê xwe û dê peyda kitin? Hîvîdar im ku ev qeyrane bête çareserkirin û hîvîdar im ev qeyrane gele venekêşitin û ev çaverêya jî hinde gîro nebitin û em di çaverê de bin. Ji ber ku jiyana xelkê Kurdistanê pitir li ser mûçe ye ji ber ku nêzîkî 80 sedê xelkê me mûçexor e şîna ku ew bi xwe kar biket yan jî pare bi karî be bête kirin. Li dezgehek dî ragihandinê tişekî dî wisa daye xuyakirin ku ew jî rojnamekî de belav bûye ku hikûmeta herêmê 500 milyon dolar deyn kirine da ku mûçeyê fermanberan bê bêde dabîn kirin. Em nizanin heta çendî ev e rast e lê ev e wekî nûçeyek hewalek di rojnameyekê de hatî belavkirin ku we dibêjitin da ku hewlatî hinde çaverê mûçeyê xwe nekin û helbet ev e jî ji xemxorî ye ku ew jî hewl didin parekê peyda kin yan jî kom bikin da ku mûçeyên hewlatiyan bêne danê fermanberan yên dezgahên mîrî. Û dibêjin kompaniyên Kurdistanê jî hewl didin parekê kom bikin da ku kî dibêjin herêma me ji vê qeyranê derbas bin. Bîneran ez hez kim hîn jî beşdar bin gel min di vî babetî de em pêk ve şirûve kin. Îro nebîna pareyekê berdest, nebîna nehatina mûçeyê, nedana mûçeyê çi karîgerî ser jiyana te kiriye? Belê. Peywendiya yekemê wergirin Kak Necîb li ger me. Kak Necîb kerem ke. Kerem Dolî. Fermo. Ser çava zor spas. Ser çava sağ bî. Spasê we kin bo bernameyê we. Gelek spas Kak Necîb. Ser çava ezîzî. Tek hêja ev e ku dibêjin ev e 81 were heta vê gokê em pêşmergeyîn. Belê. Pêşmergeyê hezboyne. Gel hezbê. Heta û ratibên me jî yanî çi cara me berî 40 roj û 50 roj newagine çi cara yanî ne ku konûke texîr bûne mane an na an nehatine yanî berî nûke jî me çi cara berî 50 roj û 40 roj me newagirtiye. Belê. Me çi serê peyvînî nevey. Yê dî jî erê boçî ji vî pêşmergeyê van hezbo erê boçî mehrûm in ji tarafê meselen qet'a qet'a jê ne gin hevê alimê xirekê qet'a jê digin hevê mala xwe xirab kirî heyla xwe deh bi deh kirî tolon bûy û henda sola tiveng mirî ve bi xokê xwe bi nanê xwe sîlehê xwe heta vê goftê jî hêşta qet'a yekî ji me negirte erê heve çoye heve serê pêşe sola dibin navê tevê çûne filan cî Ferîdiyê diherin ferî Ferîdiyê jî me ew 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 navê çûye Ferîdiyê mana yanî nodem. Belê. Kak Necîb em bêne ser tu dibêjî ev e nêzîkî çend roj ew e mûçe wernegirtî? Me? Belê. Ev e ev e du heyv û ev e bûne du heyv. Ev e bûne du heyv. Du heyv e. Belê herî got dozdehê wergirtî. Baş e. Ê baş e jiyana te rojane bi çawa bi rê ve çit? Gelo te deng kiriye yan te Te. Yo rojane em em a siboyî wergirîn an em her 20 rojê jî wergirîn hema dê van dikana tercih kim hiç jî derkevim şem zor jî. Yani eke ez derketim hema ser ser jî dirim bes ê derkevim şem zor. Yani dê hindek gotem hindek gotî jî ana neşêm çima ser ve biçim çim silav kemê muqabilî beramberî ez hekû bijim yê yê taksîm yani Bo min kêmasî tê dihesibê ana jin xwe biçim silav kemê. Belê yani te bo vê maweyê deyn kirine hindek hevala. Erê bo em gem me deyn kimune em tu bozin serê şêst rojo neh nefus mirivî hey hîviya 700 700 hezara va şêst rojê çok qetî. Belê. Baş e. Em em daxwazê daxwazê bi xwe hizbê xwe û hikmeta xwe bikin yanî vê alemê bes mexdûr bikin. Em daxwazê dikin jî hemî pêşmerga. Hemî pêşmergê bile êk deng û êk dest jî wek qet'e jî yanî horî kariya vê alemê bikin. Bo bo jî vê alemê xirekê bere xwe em ê bibînîn yê çor sala pêşmergatî kirî çor sala yê qet'ê wergirî. Eva eva me mala xwe serê pêşmergatê xwe bikî heta vê goftê em mehrûmî ji qet'a erdê jî. Baş e kak Necîb zor spas bo peywendiya te bi rastî zehmet e ku du heyve mûçeyê pêşmergeyê nehatiye wekî kak Necîb did xuya kirin heta niha ewî deyn kiriye û bi rastî jî heger mûçeyê wî bêt jî vê deynê xelkê bide tê. Peywendiya dî kî li gel me ye? Kak Xalid fermo. Dem baş. Dem baş serçava. Ez bi şayikê spasiya te dikim xwişka ezîz. Gelek spas berêzî. Ez dibêjim ez ewilî çavê pêşmergeyê hemî maçî dikim. Belê. Ez dibêjim pêşmerge gelek şintê mexsir e. Pêşmerge gelek şintê mexsir e ku ew ev ez du heyve an sê heyve ratib newergirtibitin. Berê berê pêşmergeyî sala sala xizmet dikir bê ratib. Belê. Mutezî her ew pêşmerge ye. Pêşmerge beramberê ratibî. Çi karîgeriyê ser nakitin. 10 sal dî jeva bîne di pêşmergeyî. Pêşmerge amade ye navê pêşmergeyê gelek e. Pêşmerge amade ye xizmetê bo miletê Kurd bikit û ez çavê pêşmergeyê êk û êk maçî dikim û spas bo. Zor spas bû te jî kak Xalid, zor spas. Kak Ferhad li gel me fermû. Kak Ferhad? Belê kak Ferhad gel me may. Kerem ke kak Ferhad? Ez bar kim kak Ferhad dengê min bû te tu dengê min ji televizyona te bû min zivir te ve û tu cevab nadî bersivê nadî. Tika ji bînerên xwe dikim ew ê peywendî me ve bikitin bila pirsyara xwe û yan jî nêrîna xwe ka dê behsa çi kit bi xwe hazir bikit û peywendî bi me ve bikitin ji ber ku wextê me jî çit û wextê bernameyê jî bi hedir diçitin û bînerên dî jî li ser hêla telefonê çaverê dikin ku em wergirin û bixin daxilê stûdyo bikin ew jî baxivin Behsa vê girifta ku em niha tê keftîn, hîvî û tika rica ji bînerên xwe dikim ku vê çendê li ber çav bigirin. Belê kak Mihemed li gel me fermo kak Mihemed. Belê xuşka tam çawan yev demê te baş. Dem baş ser çava kak Mihemed. Mubare li ser moçan e û li ser texîr bînawan e. Ma ne wisa ne? Belê. Xwişka Samet bijim yanî eger hemî mostir ku ev parê nemît li Kurdistanê. Ev pare ya şmi ve tesîr ew e. Parê me hemî derdikevitin yanî dewran li daxilî nîne. Yanî wekî şirîke, wekî proje, proje meselen ge yê zîraetê de vê diya parê me hemî belaş çit. Belê. Nimûne hemî tiştê me yanî hemî tiştê me ji derveyê bû me. Hemî tiştek hawirdî yanî hawirdeyî Herêma Kurdistanê tê dikirinê û me tiştek nîne ku em penêren û dahatê wê bû me bêt. Belê. Belê wisa ne. Ez xwe dibînim yanî wisa ne. Ev pare nemîtin yanî ev jî tesîreke mezin e. Eger me'melaya li Kurdistanê hebûn û ev tişte mesela her parê me xwe xwe bû her bûyê şirîka me xwe xwe bû. Belê. Çêtirî bî yanî a rojeka wisa de faydeyê mirov ji wê girin. Belê. Tu fermanberî kak Mihemed? Belê wisa ez fermanber im. Belê. Mûçî te helbet gîro bûye ha? Xwedê çi pê nebit yanî her kesek yenî gîro bitin yanî bes ev mûçe yanî berî nîke berî wextî berî ev qeyrane bêt Têra jiyana xelkê nedikir. Eger hat û qeyraneka wisa bê, dê çawa bare dê çawa pêdawîstî bi xelkê teyvane dê ser de borin. Belê. Yanî kesek nîne vê gavê. Eger tu xezalekê meselen dikiritin ya bî qist. Belê. Helbet eger bi qistî jî bîn vêtin heyvana qistê wê bididin û eger mûçe neyê dê çawa qistê wê didin. Dê nebe divê qistê wê bididin. Belê. Baş e kak Mihemed zor spas ku ji bêgûva li gel me bî dest xweş bo te jî. Kak Mîran gel me? Kamîran. Fermo kak Kamîran. Belê kak Kamîran gel me nemaye. Pireka peycê Îvara Badînan jî bînerêt me beşdar bîne ku ew jî behsa vê qeyrana nedana mûçeyê dikin. Necbîr Îbrahîmî dibêje dest xweş bi rastî her jiyana me ya takekesî ta hikûmî bê sîstem e, dîtina min em hawlatî zor bî sîstem in. Mesrefê dikin û her wiha jî hikûmet hikûmet jî wek hawlatiya di bê sîstem e ji bo paşaroja miletî. Wate rêk û pêk me zor ya lawaz e lewa qeyrana bi vî awayî dirust dibit û Pa heke bêjitin eger bû du heyva û sê heyva em ketine di vê qeyranê de bi vî rengî bitin û eger hat û bû mawekî salekî em ketine di qeyranekê de dê bi çi bi serê me êtin yan dê çi çê bitin. Dest xweş Necbîr Xan zor spas bû te. Peywendiyek dî em ê wergirin. Suzan li gel me ye fermo. Êvara baş. Êvarî baş serçava Suzan Xan. Gelek memnun spas bû bavetî te gelek hêja ye rastî gerçekê alem fitira vî babetî ve bi gavê girê de ye. Belê. Bes pisyarekê ev endamê parlemanî ew ê kutlayê girtûyê. We berî çend rojeka îna bî televîzyonayê girtû gotî ev petrola Kurdistan firoşît me ya teqdîr kirî bî te teqrîben ew bûdce ewa ji bo me ji Bexda têtin. Babo madem ew bûdca hinde ku ji Bexda têtin boçî ma nafiroşîtin heqê Kurdistanê bîyatê bila malekî her bax bît. Piştgera min ew bî yanî. Rast e. Îro ew girifte me heye Suzan Xan. Yanî ew nabêjin ku em da yanî malikî nebêj ka diyar e Kurdistanê pareyekê heye berhindê ew piçekê gîr û bû nava mûça tîne yanî texîr dike. Da çê zira jê neke meselen ku wa parekê danayê hey an şên parê xwe biden dan hema wî bîteyekî cara gotî kekek Her gaveka wî divêt mûçey nede. Vêca pisyara min ev e bî vêca niza kanê min tu dê çar min gehî dê çar şirove kir. Belê helbet ez zanim yanî gelek şirove bo hatine kirinê lê ev giriftana hem tê ketî ji ber wê yeke ku rêketin li ser hinartina petrolê nîne navbeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê de ji ber hindê jî ev û wekî bijîn pesendkirina mûçe jî gîro bûye bûdce Iraqê nehate pesendkirin, behra Herêma Kurdistanê nehate hinartin, helbet babetên dî jî gelek eger hebîne hêvîdarîn yanî ev tişte yanî bite ezmûnek bû me ku bû dahatî yanî hikûmeta me jî van pêşbîniya li ber çav bêxit ku rojên wisa dema em kevina tengaviyan me tiştek hebit wekî bijin xezîneyek me hebit jêrxana aborî me hebitin ku em ji vê tengaviyê derbas bin. Peywendiya dî Kekê Behzad fermo. Êvar baş e, spas am çawanî baş î. Serçava kak Behzad fermo. Spas am yanî vê gavê ev qeyrane em hemî dizanîn ku ev ev meseleka siyasî ya li pêş me nîne. Belê. Vê gavê em hemî dizanîn yanî pêşmerge, muwezif, polîs, teban ez polîs im li rêveberiya parêzgeha Duhokê. Belê ev e me jî ratib newergirtiye teban. Belê pa ev meseleka siyasî ya li pêş yanî divê em xwe li ber vê qeyranê bigirin wek hawlatî. Ev e fişara Îranê ya li ser Teqrîben ser Şîa ye gel Nûrî Malîkî fişara ser dike damed wekî din desthilata me serokê me yê xoştivî li ber çavên me wekî din reş ket em dijî vê desthilatê re bîn û ev desthilata ji bin çît. Belê bila baş bizanin ku welatiyê Kurd ji vê çendê meztir e ku bêne xapandin bo vê desthilata wisa pîroz wisa karekê yanî dirist şûr diket û em dijî wan rabin. Heke em hemî barke deyndar in. Qerdar in, kompanî qistê li ser me. Belê bo xudanê kompanî bi govê ev rikeb çi dişte muwazifekî meselen korat û îmane û tepa new yê neheq e. Ew ya divê jî bi govê eva sernadarê me û zengînê me yanî tiviya rolê xwe dît bal parêzgeha Duhokê û wekî her parêzgehê dî yanî li Silêmaniyê û Hewlêrê û rolê xwe dît ba yanî ev pare barkê heta xorfê di wan yê bankayê tijî bûn Ji porê zengîn e. Yanî bo çiye porê mirandî? Êdî ber destî kê de de hikmetê qar yanî Baş yanî me tişara carekê bi sermayedarek li dest me bû zengîn bû. Me gotî baş e bû porê xwe meselen nakene proje hikmetê re meselen bû bû va vê qeyranê ku dete serman berê xwe guma ba heke hikmet ji bin çû sibayên ve biçe. Got va bû ma heke hikmet ji bin çû bila vê ji bin çî. Heke kur ji bin çû bila vê pêvetir biçî. Belê yanî divêtin ew xemê xemê çendê bixwin bi rastî jî min kî bijin min jî nûçeyek xwend ku behsa han dikir ku tenê li du bajarê Duhokê kî dibêjin sermayedar yan jî zengînê me pare nexistine bankê de belkî li Hewlêrê û Silêmaniyê pare xistine di nav bankê de û harîkarî kirine. Hêvîdar im yên vêrê jî wê harîkariyê bikin û dilsozane kar bikin û bi rastî jî vê dem hemî yanî vê xemê bixwin ne tenê em bes rexnê bigirin û kî dibêjin Harîkar nebin. Dest xweş kak Behzad. Zor spas bi bo te û bo beşdariya te. Şirînê li gel me. Ferî fermo Şirîn xan. Çawanî baş î? Serçava Şirîn xan. Sebaret babetê te? Belê. Zalamên pêşmerge ve du heyva me re tib newergirtiye. Ma halê me dê bi çî? Lazim e hikûmeta me arîşe arîşe me berçav wergirit. Em xwe dan eyal in. Em nizanin em ê çi bikin. Belê. Van du heyva û hîn çawa yanî jiyana xwe bi rê ve dibin? Te te çi kir yanî? Bawer bike jiyana me gelek zehmet e. Bes em jî bi xwe diqetînin. Belê. Tiştek dî jî heye Şirîn Xan divêtin dibêjin divêt mirovî bernamek û sîstemek hebit bû jiyana xwe ya rojane yanî mirov li gor wî dahatê werdigirit mesrefê bikitin û bizanitin ew mesrefe heta têra çend roja kit û vê daymen jî mirovî paşketek hebit yanî tiştek hebit di xezîna mirovî de bû xwedê nekirî rojekî wisa ku eve ev rûke çêbî. Tu dibêjî yanî em yeke jiyanek wek ya te mesela hîn tu dibêjî zalamê te pêşmerge hîn bişên vî bernameyê bo jiyana xwe deniya rojane? Tu dirust dibêjî ba me bername berî nûke hebî ba em jî îdara xwe pê dikin bes heke her berdewam bî bar bike dê jiyana me gelek zehmet bibin bo vî mûçê hosa. Belê. Başa Şirîn Xan zor spas dest xweş bû te. Gelek memnûn xêr bimînî ser çava. Gelek spas ku ji ze xwe digel me bî. Belê eger peywendî me neban em da bere firabordekî çi em ê Şeyda Xanê wergirin fermo. Kak Şeyda belê bibûre. Şirîne Suham Xan demê te baş bitin. Dem baş ser çava. Gelek spas. Suham Xan sebaret babetê te. Belê. Bi rastî babetekî pirî kêşe ye. Û ev ev kêşên henê jî ez piraniya van kêşa bi stoyê aliyên siyasî ve girim. Boçî? Aya kîj kîj berpirsê layenekî heye ev rûke ku pare nebitin dete hindek karmendê xwe. Bila ew berpirsê tenê ev ev pare hey noke. Sadan berpirsên me yên Kurdî pare di bankên Ewropî de hey. Bila ev rokevî pareyê bîne derê dene pêşmergê xwe demê budca herêmê hat da ku ew şnîka wî parey bi xwe wan moçeyên wan rakevin. Ne ev roke kirêdarê me rezîl bibît, pêşmergê me rezîl bibît, polîsê me rezîl bibît. Yanî heta heta hindek pêşmergê ez ê pê hesiyam zêrên zêrên xêzanên xwe yên firotîn da Saxmeratî wê çendî jiyana xwe pê bete serî. Bi rastî jî ev e karesateka geleka geleka mezin e di nav me de. Erê, me got budce nîne. Dirist e, budce hate rawestandin. Lê aya parê vê gazê kî veçît? Parê gomirka kî veçît? Alo? Belê kak Şeyda. Belê Suhaba. Belê kak Hesen zor kak Şeyda zor spas bû te. Dest xweş bû te kak Şeyda bi rastî bersiva pirsyara te wekî dibêjin ne li dev me û li dev kesên ji me bilindtir e ku ew şên bêjin kî ven çend ew pare ye. Bi rastî jî eger bêne hisa gelek car em dê hindek rojnameyê biyanî de wê yekê bihîstin ku me milyonêr gelekê teyne li Herêma Kurdistanê. Lê îro nizanim ew milyonêr li kî vene ku li hewara vê xelkê naçin û çêdibe jî li ser wekî dibêjin dahat û xwîna vê xelkê jî ew dahate ew pareye û ew dolare kom kiribitin. Bi her hal em ê Kak Hesenî wergirin fermo Kak Hesen. Hala baş nî. Serçava Kak Hesen. Sebaret bernameya Belê. xweşî li bernameyê wekîne. Belê. Bawer kes xwedî wekî te gotî hinek zûnokê hene dest dan bijîn defterekê 100,000 yanî tiryar dêr mixabin xwe eyf û mixabin gavê devera badînan xelkî pare hindê hey li serek ji xwe nekir piştevayîna hikûmetê bigire. Bes ew xwe bo hikûmet vireke hikûmetê bacayê dana ber ser serê van dewlemenda xira parek zorî ji xwe re wergirban bi zimanê hikûmeta xelib e belê xir bo hikûmetê zifrit. Ev bi gavê hikûmetê ev parê vê naftê dana bar serek şina serekê ba banqet Ewropa bila dana bane serek û da bane van feqîr û jara û ji ber ratibana birîba bila wane gêrba sibay xelkê Duhokê xelkê Zaxo Silêmaniyê Çi bi zidî wana muzahara bikin mixabin ev çenda salan xelk kuştinê diket bo rizgarkirina Kurdistanê di herêmeke serbixwe. Şinî yekê ereb yekê ereb li Basra, Necef û Kerbela parê me bi xwe hîdî diket. Wila mixabin bo me. Belê. Belê kak Hesen. Zor spas kak Hesen dest xweş bû te jî bi rastî vêtin ez bijim eve dê bû me vêca bite dersek yan pendek ku îdir eger em wekî dibêjin li vê çendê jî îdî Em pendekê jê newergirin, îdî çi cara em Kurd penda newergirin û hemîşe dê dijminêt me şêne me û dê ev qeyranê teb serê me êtin. Raportek me amade kirî derbareyê xudan kompanyan ka çi dibêjin sebaretî ew kesên ku tişt kel û pel defan birî bi deyn. Gelo ew wan çi axiftinek û gotinek heye sebaretî texîrbîna deynên wan ku hewlatî û fermanber neşiyan deynên wan dabîn bikin? Kerem bikin. Xwedî şûlê me gelek tesîra lê bû ji ber hindê. Şûlê kêm bûy. Şûlê me ser muwazifî û ratibî ye. Ya qista û cayekî di jî ratib jî naden û qist jî nayên. Em jî telefonê te nakeyn, îsacê te kesê nakeyn. Şûlê me rastiyay. Şûl me xir ser muwazifî ye û ser. Xwedî şûl namîne ke wisa bi şûl namîne. Şûl dê mîta rastiya kes neşît bi xwe çi şûla bike. Belê bi rastî gelek tesîra me ketî qista û Ev ratibe gelek texîr bûne heyva ewil xelkî gelek tehemil kiribû. Ev heyva duê jî hate ser. Gelekê teyên pêşmerge ne, şirte ne, hemî ne idmo daira qist nînin den, pare nînin, têne vêre bîne ratib nehatîne û gelek tesîra bazarê duê am bûy. Bi rastî heta nûke her me dan bes eger her rosa bimînî em dê qista jî rawestînin. تقریبا دو سێ هەیڤە سەرێک هەندێکی سەرێک نوکە تینن هەندێکی جەماعەتی تەقاعدی شتە نەوەرگرتن. İşte fermanber evê pêşmerge işte maaşê newergirtin. Yani gelek tesir şölê me kirin. O ya ma qista jî dizanî şölê qistê yani hemî ser maaş itimadî wan. Qist jî gelek e ne kêm e. Yani du weraqa du weraqa û nîv ca gelek tesir. Xwedê xudanê qusta têt, hindek tên hindek nayên şerm dikin çunku maaş nalgirtin. Hindek jî tên dibêjin maaş me nîne an hêvê maaşî be sê çar qusta pêk veyînit. Û ev e teqrîben çar heyve wisa ye sê heyve. Gelek alem jî qiset xwe neynaye xir ji ber maaşê. Xwedê hema ev e ku dibêjin eydiyeka am e ne ku bo min bi tenê ye. Tesîra li me kirî. Çunku ez çi tu bêjî yê kanê qistê me bîne, dê bêjî bi Xwedê min maaş newergirtî. Em jî neşênî li hayekê li alemê bikên îlla diînin. Yanî tesîra li şolê me kirî am e. Qistên me xweş nayên. Heke wê gav ker serê heyvê muwazifekî ratibê xwe wergir ba, da qistê me înit. Bes wê gav kê çi em bêjin, çi em telefona dikin bêj nîne. Ma em ê çi lêkin? Ez zanim tesîr gelek ev me ketî. Ka ma ka tiştê dikanê. Heke gav tişte tirka tiştekî bînin, bayê de deftera dînî, min te lîvya ratibî heta ratib dê taw tişte nîne xilas. Belê bîneran wekî me bi hev re dîtî ku di vê raportê de diyar bû ku ne bes karîgerî li jiyana me ya fermanbera kiriye û mûçexor e belkû karîgerî dê li ser bazarê jî dikit ku êdî tiştê di wan nayêne firotin û ew jî naçar dibin hêdî bi qis jî. Kelûpelan nedin li me. Peywendiyekî li gel me ka Kamîran, fermo ka Kamîran. Belê val xêr xwişkê. Ser çava? Min daxwazekî ez bêjim kerem kem. Fermo. Min divêt em esno pola heştê me bineretî il medresa Babîr e. Dice medresê me hende ne lawin. Text şikestîne, dîwarê me pirtikîne, deriyê me şikestîne, av tête jorê zivistana. Em daxwaziya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn medresa me jî çi bi Xwedê wekîl e. Baş e. Kak Kamîran, babetê me ne ser babetekê perwerdeyê ye û li ser avakirina qutabxane ne, ser gîrobûna mûçeyê ye û helbet çêdibit ew jî girêdayî pendê ve bit ku bûdce nehate pesendkirin û hîvîdar im ku awireke li we jî bidin û ev jî bigehe te layînên peywendîdar in ku perwerdê ve girêdayî ne. Belê peywendek dî Hemdî. Fermo kak Hemdî. Alo. Fermo. Bernameyê we çawa ne baş e? Ser çava zor spas. Vê gavê nizbet 17 sadê heke bi hikmeta Iraqê bê bê. Belê. Ma 17 sadê heke her kîzekî mesulekî meftuh bit. Ma dê têra çawa têra hewlatî ke? Belê. Zor spas. Her ev e bî kak Hemdî? Belê belê. Baş e te behsa deyna nekir, te behsa jiyana xwe nekir, çi karîgerî jiyana te kiriye? Alo. Kak Hemdî Belê wesa diyar e kak Hemdî li gel me nema. Kak Şivan fermo. Alo Mustafa çawanî? Serçava zor spas. Sebare bernamê we piştiyara we xuşka sa. Belê. Xudê eger bes mesulê zav û an desalat herêma am çêketî û partî ew e desalat. Ez polîsim ji. Xudê eger bes nafta tawkê û gumrika zav û bidin şe'bê hemiyê ê ku çar wereqet gehenê heyvane bes nadin kalê. Belê. He? Eve eve bûçûna te ye. Eve bûçûna min e. Belê. Xuşka sam waqiye diyar e nike were bak ez polîs im li wêrê were. Were bes berê xwe bide waqiye ka kî ve çi tu çawa ne û bû kê ye. Vica em yani gam bin hevde iktisadî hikmeta merkezî hikmeta merkezî eve hemî pere û pakinde ne. Yani dîtina te me hin dahat heye ku têra wekî bijin xelkê Kurdistanê biket. Xwedê xweşka Islam ma heye yani ku em bidin dewletê cîran jî ne bes bu herêmê tenê bi. Belê. Eve te ez polîs muratib ne wergirte yani bûç. Bel. Baş e kak Şivan zor spas bû cenabê te û hîvîdar in ku hemî tiştek yanî li Kurdistanê şefaf bitin û ew dahatê ku digehetem bû Herêma Kurdistanê vedigeret hemî bi şefafiyet bête dabeşkirin û xelkê Kurdistanê bi tevaî sûdmend bi dişwî dahatî. Hîviya me ew e. Kekê Dilgeş fermû. Alo çonî başî? Serçava zor spas. Erê heta vê gavê çi meseleyê re divê pêşmergeyê teqîb bit? Bira ez bawerim yanî kes nîne nezan ku bû çî mûçe nate dan ku dibêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî ew pare nîne bû me dabîn kir û bûdceya Iraqê jî nehatiye pesendkirin ku behra me bidit ya herêmê bidite biditê ku ew jî bi ser hevwelatiyan de dabeş biket. Kak Dilgeş? Heta vê gavê panê Seyda Eyda hemiya û gavê dinê besî pêşmergeyê texî çi mesela wisa? Ez barim besî pêşmergeyê tehîva êk wernegirtine yê eger hindek fermanbera jî wernegirtiye kak Dilgeş yê tehîva êk heyva du jî kesê wernegirtiye ez barim bes pêşmerge ez barim her pêş bi navê wan diyar e pêşmerge yanî vê dixwe bikine qurbanî. Bo mûçeyê jî qurbanî bin. Kak Dilgeş? Vê gavê yê vê gavê yê seyda yê şirta yê asayîşê çi çi pêşmergeyê yê tu wan xira denê bes yê fermandê nedane. Belê. Erê wala û zor spas. Zor spas bo te jî kak Dilgeş, hîvîdar im yanî ev qeyrane bi zî bi dawî bêten, hîvî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim zîtirîn wexte ev pare bête dabînkirin bo vê xelkê Kurdistanê. Îro ji berendê jî me terxan kir da ku bînerên me yan jî ew kesên ku mûçexor yan hewlatiyê hêja Herêma Kurdistanê ew xwe beşdar bi vî bernameyê de û behsa gîr û giriftê xwe bikin û gîr û giriftê nebîna pareyî û mûçeyî û dahatî bikitin. Çend karîgerî li ser me hemiyan kiriye, ji ber hindê jî me hez kir ku rasta xwe bînerên xwe yên xweştivî wergirin ew bi hez bikin. Belê. Kekê Diyar fermo. Alo çawanî xişkê başî? Serçava zor spas. Sitkê tinoken. Bes tu sax bî. Wallah ez diyar im ez xelkê me taqa şirtê me. Belê. û wallah ez ji pêşmerge me li Mîsil. Aha. Erê xwedê ki vê ço mûçit me mesela mûçit pêşmerga bitinê. Gelek gîr û gîr û payê pêşmergê şirta û asawîşê melima zîka tên. Mûçitan hemî gava em ma ne bername ser mûçe. Belê belê. Erê vêca boçî pêşmergayê asayîşê şirta û pêşmerge serkê waciban 14 hefte û hewêle zanist jî xedam kirêdar in. Û nîve jî talebe ne û jî ne jî meîz in û ne kî her kesekî ne pêşmerge çovê hikmetê û mûçey pêşmergeyê nîne pêşmerge gelek mandiye. Belê. Pêşmerge gelek zehmetê dibe tu vê rezaletê vê îzayê û yanî û mûçeyên texîr û tîra tişte 10 roj 15 roj serve dikeve hema çend sal çend sal e pêşmerge wisa ye. Belê. Kak Diyar pêşmerge çend roj e li wacibî ye û çend roj e li mala xwe ye? Waj me 14 roj ez li mal. Belê. 14 roj ez li wacibî hefte ez li mal yanî çi kar jî nîne pêş li pêşmergatiye. Wan xudan eyanî xêzana min ne tiştekî zin ku çi li ewlê me ne sax bû wan jî mihtaceke an mişkîleke em li ewlê me kûlan e bê xudan e. Xezîrê min e behsê xezîrê xezîrê me neşibûn tike bê me bavê xwe min kes neçê herî xudan birayê herî min kes jiyana xwe ve mijîla. Rast. Rast e. Belê. Kesê ogeş kesê nîne xwedî pêşmerge ez hez dikim ji hikmeta herêmê. Belê. Bû me bû pêşmerge çovan çal şerfekî û li asayîşekî û vê xizmetê em jî kurê şehîdan ne û vê xizmetê dikin û em me her berê berê pêşmergotî tatekin bê pare. Bes nûçe ser nûçe natekinim îro nûçe pare ye. Belê. Ge xwe me ser ratiba wextekî popê me û bopîrê me xwe re bê pareyî dikir xizmeta vê şoreşa pêşmergotiyê. Belê rast. Em wandî bûne bes nûçe yo me nûçe me xwe ser ratiba em kirê danîn. Belê. Hêvîdar im hêvîdar im ez her dibêjim hêvîdar im yanî çi desthelatek dî minîne tenê ez hêvî dixwazim û tenê yanî vî bernameyê bo hewe terxan bikim ku hîn wisa dengê xwe bigehînin layînên peywendîdar wan jî haş mianetê to hebin haş jiyana we hebin ku hîn çend zehmetê dikêşin û hîn çend yanî di bin fişarekê ve ne ku ev vê tên ev fişare nemîn taybetî bo pêşmerge bo birayê me pêşmerge ji ber hindê yanî vê di wan rêz û teqdîrek mezintir hebitin Ji her kesê dî bi rastî. Zor spas kak Diyar bi rastî bo min gelek nexweş bû yanî ez bibînim helbet ev e hewlatî gelekî teynî vî awayî ne ku çêdibitin xelkek dî yan jî berpirsên me yan jî kesên dî hajê nebin ku çend jiyanek qurs de dijîn. Em berê xwe bidine peyçê xwe jî ku Bi rêka pey jî çi dibêjin hevalên me Dilêr Koçer dibêjit ez hewlatî me emrê min 25 sal e. Nifûsa mala me jî 10 nefer in. Xwe êkê mala me ne li çi daîrê hikûmî ye û xwe rub'eka hikûmetê jî em nawergirin. Ev e hinde sal e hezar car elhemdula vê xelkê hetka xwe bir mûçe mûçe çiye bû 500 hezara xwe dîn kirin. Birayê min yê hêja kekê Dilêr. Ev xelkê xwe dîn kirî jî ez bawer kem yê heq e. Baş e heke jiyana min li ser mûçeyê ye û mûçe nedane min ez dê çawa deyne qistet xwe dem? Ez mecbûr im xwe dîn û har kim yan tu wena bijî. Eger eke te dikanek jî hebet yan jî tu tişta bifiroşî eger muşterî neyê tiştê te bikiret wî demî tu jî dê mihtacê hindî bî ku mûçeyên fermanbera bên da bên kelûpelê te bikirin da dahatek bo te jî peyda bitin. Eger ev qeyrana berdewam bî ez bawer kim ev qeyrana dê te jî vegiret ku te mûçe jî nîne lê dê hemiya vegiritin. Dê karîgeriyê li ser me hemiyê jiyana me kitin. Bizanim kakî Dilşad çi dibêjit. Kak Dilşad kerem ke. Êvara te baş be te xwişka sax. Îvarî baş ser çava. Çawanî baş î? Hema tu sax bî zor spas. Xwişka sax ez zanim babetê te ser mûçe ye û budce ye û van tiştê tenê we ya ne? Belê. Dê bi dax vebêjim xwişka sax yanî me wekû hikûmetê me çi plan nîne. Ez nizanim bo çi û eger çi ne. Yani bîra min tê 2011 wextê endam parleman şeş cenabê Doktor Berhemî kirî nisbetî wan 5 milyar dolara ew ê parê naftê kalkî vene. Cenabê wî jî gotî wela yek ez jî bizanim kalkî vene ez jî pisyar lê kim. Piştî hingê min ez xwe li pêş medyayê me bîm Cenabê Wezîr Samanê Siruştî gotî milyarek me wesarif kirî çarê dî yê may. Ê baw pare bû kî vene eve berî sê çar sal e û eve şîng were her nafta çit û dahatî me ye hey û yanî nizanim heta kengî şefafiyetê me hebit. Mixabinî bila hikûmetê wisa xwe diyar nekiribaye û keyfa Malikî bi me hatibaya. Yanî me hizira vê rojê kiriba wekî min destpêkê gotî vêt me plan û bernameyek heba bo ev rûke ku em ketêne û çê dibijî ew pare bo roja reş rakiribin bes ez nizanim roja reş kîşke. Zor spas belê. Dirist e ez gel te me. Bes şefafiyet hemî gazinda gazin dikin şefafiyet nîne. Yanî ev rûke ji pêş kanalekê yê ragihandinê bîm wekîl wezîrê maliyê Iraqê cenabê Doktor Fazil Nebî. Gotî, Ez ji mî me ecêb girtî, ez nizanim pare ew ê me hinartî ji Bexda bo herêmê boçî sîsmarê pê nakin. Yanî boçî bo rojeke wekî evrûke nehêlaye. Belê. Vêca me divê rastî hikûmeta me vê carê bi cidiyet wergirit û xwedan helwîst bit û hemî endam perleman bin ew ê li wêrê çi wezîr bin wekî cenabê Doktor Fazil Nebî yanî mewqifekî wergirin ma heta kengî ma bo çi ye va. Belê. Yanî her xelkî qurbaniya de mesele ne ka kîş wezaret mûçê xwe kîj bi berî mûçey wergir berî kîş wezaretê an çawa ne mesele vê plan me hebit ka plana me ev ev hinde misteşarê yê wezîra an ev wezîrê me ma hinde nizanim mirov ji kîrê dest pê bikit heqîqet xwişka. Heta vê rê bes e kak Dilşad. Zor spas bû te û dest xweş. Ez bar kim ev gazinda me yê hemiyan e rastî em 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 hemî ji xemxorî van gazinda dikin. Her kesek gazinda bike te ji xemxoriya xwe ye bo welatê wî. Ji ber hindê jî wisa xemxor e û van gazinda dikitin. Me dibêtin em baştirîn welat bin, em baştirîn kes bin ê li cîhanê de. Me çi qeyranên wisa nebitin. Lê mixabinî ev rûke xelkê me ketî qeyranekê de her çend e. Hindek dibêjin ma çi ye bila em çaverê bikin û em sebrê bikêşin. Rast e vêt em hemî sebrê bikêşin lê vêt ev e bite dersek bû me ku em êdî nekevin qeyranê di vî rengî de. Kak Kamîran gel me fermû. Bel. Dêka keviyê li gel me fermû dêka keviyê. Çawanî xişka som. Serçava zor spas. Bes sebaret mûçey û êdî bersivayî birayê ew birayê behs kak dildar bû dilê bû ew ê gotî mûçe mûçe hetka xwe bi neyênîke jiyana me xirama ser mûça êk dê çîtxînî dê bît ustada êk dê bît doktora êk dê bît mamosta yanî ev ê mamosta bît an endezyar bît neşe tişt û lê Kasibiyê biket an dikandariyê malê yanî mecbûr e pîviya mûçeyê bebîtin. Belê. Yanî ez gere yewî nînim bîştin an yê ya xwe razî dike an bê mûçe mûçe yanî dinya anî ke Kurdistana wan ji ser mûçeyê. Yê qelemekî bizanî dê mûçeyê wergirî yê nezanî nawergirî din. Rast. Rast em hemî mûçexor in deyka keviyê. Yanî heta heta ev kesên ku berê niha kuştûkalî ve mijîl bîn ew jî dibîne mûçexor. Kesî çi kara ve mijîl nîne. Yanî rastî vê planek û bernameyek me hebitin îtir. Yanî gelek welatên dinyayê heyn yanî ji dahatê wî welatî hemî li ser kuştûkalî ye hemî li ser yan li ser siyahe yanî ser babetê geşt û guzarê ye. Mixabinî ku yanî Kurdistan bi hemî tiştê rengekî ve dewlemend e, bi nefta xwe ve, bi geşt û guzarê ve, bi erdê ku zîraetê hebe di kişt û kalî ve, yanî ev e bo çî me nûke sermayeyek yan jî dahateke bi vî çendê nîne. Û em hemî mûçexor in, îro em mecbûr in yanî gazinda bikin bijin ka mûçê me. Belê. Dest xweş dayka keviye bi rastî ez jî wek te ne li gel kak Dilêrî bûm çunku kake kak Dilêr karekê yanî yê azadane bi xwe biketen her dîsa eger sibe ev qeyrana gelek dirêj bû yanî bû çend heyveka dirêj bû helbet dê karîgeriyê li ser karê wî jî keten. Babê Sîdadî? Sîdadî. Merhaba çawanî başî? Merhaba serçava. Ez xweşî ez bername dikim spas bo we. Gelek spas. Em gelek dilşad in ev bername dayê bi çekê van dijin mefsola bi çekê ha jî hebîtin. Bi rastî em gelek nexweş kirîn. Bira mesela van muwazifa va ratiba yani xwe amil jê mane şol ji ber moçê wana. Bila xelkek nebêjî tu me tu muhtacî bi moçeyê nîne evrike evrike biraz me mirovên me xerib moçeyê cîn her Kurdistana bes ya me ser moçeyê û wekî dî jî tu ji ya Kurdistanê nîne îlle tu bi xîna xwe şol key. Ew jî çi ya bi tiveng e ya tu bi şevê ne ya nav heyalê xwe. Eva hal e. Hal e bira vevê qanîneke vî ziman tişta lê vevê ez ê xwe bêjim. Ez çi şola nakim, min çi şaden kirin. Ez tenê dizanim leb xê dikim, ez leb axim. Têgihiştiya ne, şol jî nîne. Ez kirêdar im û min di eyalê jî de û Xwedê wekîlê min û te bîtin. Heva bû ez zivistan heta vê gavê yek dînar jî min neşol kiriye. Li ber mûçey erê beşe yekî weş me heye hema ne bes bû bû ez zivav tenê bû me feqîran jî bû me avêt em em heta ez pêşmerge bûm sera tiştekê basît ku şevekê keça min ez sax bû yanî em berê xistîn direwîn. Me jî wacib hêla em ketî nav korona. Herêma bi tenê jiyarê Kurdistanê bi xîna feqîrî ye. Ez hêvî dikim ev tişte bi berçav bêne wergirtin. Em bi Xwedê wekîle yanî ya wel me hatî yanî rojê dî jî xwe bikujin yanî keş me bila neheq neketin. Belê. Baş e kak babê Sîdarî. Zor spas bo te û dest xweş şêl te dikim. Dest xweş bo te jî zor spas berêzî. Babê Mihemedî fermû. Bel. Babê Mihemedî li gel me nema. Belê peywend Komêtek dî bû me hatî dibêje silav û dem baş ez wekû fermanberek dibînim gîrûbûna mûçeyê karîgeriyeka berçav kiriye li ser jiyana me û dibînim hikûmetê hîç planek beramberî evê qeyranê nîne. Herêmeka çarparêzgeha li ser neftê dijît Em tenê dişên mûçeyên du mehan bideyn. Ev ê peyvê bêumîdiyek ya bo fermanberan durist kirî. Helbet ev e ji ber wê yekê dibêjit kak Rîbar ku van hikûmetê ew biryare de yan jî ew ew yeke ragihandiye ku tenê mûçeyê heyva Şibatê û ya Adarê dê didin heta ev qeyrana em têketîn bête çareserkirin yan jî wekî dibêjin Ew rêkeftina navbeyna hikûmet û hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê bigehete çareseriyekê û ew çareserî di berjewendiya miletê me de bitin helbet. Hêvîdar in ku ji îro pê de em vê yekê li ber çav bigirin. Me jî wek welatên dinyayê ku jêrxaneka aborî hebitin em li ber çav bigirin, em ji dahatê xwe navxweyî karî karekî pê bikin an jî yekî dibêjin istismarê pê bikin ew pare bû me bizivirine ve û wekî xezîneyek me hebetin û bo rojê wisa heta ku Herêma Kurdistanê yan jî rojekî em ê dibine dewlet û dewletbûna xwe diradgehînin. Bînerên me yên xweş TV herekê nêrînek hebî û ew azad in di bûçûna xwe de ku her tiştekî behs bikin yan jî ragihînin. Zor spas bo wan hemî bîneran ku ev rû beşdar bîn di bernameyê Îvara Badînan de. Hêvîdar in ev rûke jî meşiya bid xizmeta heweyên berêz û xweştîvî bikin bînerê têja bînerên delal. Ez dibêjime we heta sibehî em digihine êk bimînin hemîşe hemîşe şad û bextewar û hêvîdar in jî bi zîtirîn dem ev qeyrane bête çareserkirin û Ew mizgîniye bête ragihandin ku êdî mûçe bi her wekî caran dê her heyf ê te dan û Ev qeyrane dê çareser bidin. Gelek spas jî bo hevkarên min ku hemîşe mandî dibin gel me û zor spas jî bo pîşengeha Kişmîr. Bi xatira hewa Xwedê digel hewa bid.